Ev wêneyên programa xwendinê ya PYD'ê li Efrînê ye. Tê de xuya dibe ku PYD'ê di programa xwe de helbest û slogan wêneyên serkirdeyên PKK'ê belav kiriye û êdî pêwîst e ji niha û pê de zarokên Kurd bi îcbarî fêrî îdeolojiya û fikrê ku PYD'ê pê bawer e bibin û derseke taybet jî bi ramanên Abdullah Ocalan û Ummeya Demokratîk û Ekolojya hatiye destnîşankirin. Beşekî mezin ji mamosteyên Efrînê dibêjin, Ev program îdeolojî ye û ziyaneke mezin digihîne zarokê Kurdan. Pisporekî perwerdeyê ji nav bajarê Efrînê ji tora medyaya Rûdawê re ragihand ku herêma Efrînê yek ji herêmên herî ku guh dida xwendinê bi hemû qonaxên wê bi gotina wî di nav deh salên borî de rêjeya nexwendekariyê anko ummiyetê li Efrînê daketibû 3% û rêjeya xwediyên bawernameyên zanîngehê gihiştibû nêza 65% ji kesên ku temenê qedandina xwendina zanîngehê derbas kiribûn. Pisporê Kurd dibêje ku piştî rejîma Sûriyê herêma Efrînê û saziyên wê radestî partiya PYD'ê kir, rewşa perwerdeyê roj bi roj ber bi wêranbûnê ve diçe. Bi taybet piştî ku Yekîtiya Mamosteyên Rojava ser bi PYD'ê ve destê xwe daniye ser hemû movikên pêvajoya xwendinê. Bi gotina pispor, Yekîtiya Navborî ku bi rastî kadroyên leşkerî yên nexwende wê birêve dibin, destêwerdanê bi şêweyekî zorane di karûbarên xwendin û mamostayan de dike û bac û derîbeyên zorane li ser wan ferz dike û di encamê de piraniya mamosteyên pispor û jêhatî neçar bûne ku Efrînê bi cî bihêlin û koçber bibin. Pispor dibêje piştî ragihandina Kantona Efrînê, Desteya Perwerdeyê çend biryar derxistin ku rewşa perwerdeyê bi temamî têk birin. Mîna derxistina mamosteyên pispor û jêhatî ji ser kar, ladana minhacên zimanên biyanî mîna îngilîzî û fransî û ferzkirina biryarên zorane li ser navendên taybet yên fêrkirinê. Bi gotina pisporê perwerdeyê destpêka sala xwendinê ya sala 2012, 2013 de li Efrînê û gundewarên wê 2500 xwendekarên bekalorya hebûn, lê di sala xwendinê ya 2015, 2016 de niha hejmar daketiye tenê 700 xwendekarî. Di sala 2013 de Yekîtiya Mamosteyên Rojava ragihand ku ezmûnên pola nehem û yên bekalorya bi şêweyekî xwecehî li Efrînê encam bidin, tevî ku tu alî di nav wan de jî hikûmeta Sûriyê pênasînê bi encamên van ezmûnan nakin. Her li gor pisporê perwerdeyê Yekîtiya Mamosteyên Rojava ser bi PYD'ê bacê li ser navendên taybetên fêrkirinê ferz dike û di navbera 5000 heta 25,000 lêreyên Sûrî werdigire û li ser endamên xwe dabeş dike, bê ku tu alîkarî yan jî xizmetguzarî ji mamosteyan re pêşkeş bike. Pisporê perwerdeyê ji Efrînê ji Rûdawê re dibêje ku di nav civaka Efrînê de gotinek watedar hebû ku digotin, Yorum an ku kurê min ji qelem pê ve dost tune ye. Lê niha mixabin li Efrînê hejmara qaçaxçiyan ji ya mamosteyan bêtir e. Biradost Azîzî Rûdaw.